Xîşk û birayên berkeftî, bînerê twar ev deme û hemî demê twe xweş û şad bin. Ev e careka dî em wê geştine ku do veguhastina yariyeka dî ji gera bîstê ji xola Herêma Kurdistanê êne di nav yariyê de fîrka dadvan Sebah Heme yarî dest pê kir û tepe bi destê yana birayetî evroke wisa diyar e her ji destpêka yariyê tepe o ya ev e bo ew dîmenê dibare kirî Ebdulqadir ho ya Ebdulqadir. Oh yana zêrevanî tepeka bilind bûn dav devera penertiyê Allah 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 Oh û hop şot tepe ew ew nefs tîna golê yarîkerê hêla berevaniyê yarîker selam min hêmin hêmin da bera du yarîzana da hêmin şot şota hêminî li ber stîna golê amanc Mardo Mardo tapaka bilind li nîvekê pa bo Sefîn Sefîn Mensur şot Allah şot şota Sefînî şoteka oz ber stîn tapa bo Ferhad careka dî bo Hunerî Huner tapaka bilind bo dev devra penaltiyê gol gol Huner tapaka can ya Huner bo hindav devera penaltiyê o Bilal serî û tora golçî yariya Evrûke da xolekê destpêka yariyê Ebdulqadir tapaka diya xelat gol gol Rakan zêrevanî jî evê çendî bawer nakin berê xwe derê xeletiyeka mezin Rakan Rakan Ebdulqadir ho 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 şêwekê gelekê can lob ser serê golçî ra wisa hêşta Bin kontrola Yana Biratî tepe bo hindav devera penertiyê tepe çû ji tepe bo Mihemed bo hindav devera penertiyê kirina Delîva Ebdulqadir her çend Ebdulqadir golkerê xola Herêma Kurdistanê la berevaniyê bo Mihemed Ehmed Mihemed gel Ferhad karteka zer te ya heya Ferhad karteka zer û yariya Kerkîkê ya Ferhad Ferhad tu li Kerkîkê yariyê nake ya Ferhad o yan Erkan bû hindav devera penertiyê çilay Erkan çilay Erkan Ebdulqadir Ebdulqadir ya Ebdulqadir hoppa gol gol bo Mihemed Mihemed bo Sefîn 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 Şut wisa gola êkê bo tîma.